Nekirin ihtiyar mirê xebera bê şima. Na em öğrenci ne? Em Hezar kere min dibê ez ihtiyar im. Erê. Lê belê ez ne henek melek im. Diyar ke rûvîk û kîsok bûne şirîkê hev birazî. Çû cot, çûne cot kîso, rûvî gote kîso. Got bira got tu cot bike lê vê lata hada bi ser me de nekeve ez ê latê zem bikim û tu cot bike. Binê kîso cot dike û rûvî çû binê sihê xwe dirêj kir. Buxdê paleyê dîsa got paleyê bike ez ê çima binê vê latê lê bi ser me û zarokê me de bikeve em ê mehf bin. Rovî dîsa rûnişt û kîso paleyî kir. Sona wê serê te nayşênim zadê xwe elanî bû genmê safî. Genmê safî rovî gote kîso gozanê çiye got çiye. Got bê kî ji me berî kê hate ser lo da genim ji wî re. Got bara bî. Rovî çû malê kîso jî çû. Ema kîso çû nan xwar û vegera hat ser genim rûnişt. Rovî heta li mîşka gera çû dor mala re hat got va kîsowî sekiniye o wehara Xwedê ez nakim. Te berî min hatiya ez nakim. Em ê em ê emrê xwe ji hev re bêjin. Got bere bê. Rovî di aqilê xwe got bê çi? Got sala kal û bela got xort bû meke tew niha sala kal û bela bêje nas kibê. Kîso girî got çima tu digirî? Got sala kal û bela got kurkî min hebû di emrê te vêga de bû. Di vê çere. Rovî got aa wala min zanîbû ev qer mîçokê bi stasê te nê vêga na. Lê genim jê standin sax. Jê stand. Vêca. Daha ne istiyorsun benden?